Eskerî û medenî her du li ba wan yek in. Tirkiye dewleteke pîs e, faşîst e weke wan gotî. Hema ji berê wetanekî niha li koka Êzîdîtayê digere koka Êzîdiyatê xelas bike. Fermanê Firîq Paşa û Hafid Paşa û niza çend paşa hatin. Pênc ferman hatine ser vî çayê me Şingalê. Hema ser Êzîdiya li ser Êzîdiya ferman bû. Xwe ew jî ya beşê tê de bû. Ya beşê foceka Heşdi Şe'biya Er-Rismiya ji Êzîdiya re Merceya a Iraqê, merceya Şîa daya Êzîdiya li vê derê. Heke zarokê di wan li vê derê xwe biparêzin. Navê wê focê jî kîne foca heştî. Bijnê foca heştî li vê derê. Tên yanî li wê foca heştî tên xiruqata çêdikin li ser hidûda re tên li Şingalê din pa şerê Firîq wan xelas bûye. Tên vêca cedidînin, tarîxê xwe nû dikin. Divê Êzidî divê Êzidiya zanîba heke îne hûn ne nev salek û 10 sal û 50 sal in. Sedêt sal li pê koka Êzidî tayê neke xelas bikin. Êzidî berê bi tifaq bûn. Êzidî berê pişta yekê digirtin, Êzidî hemû dibûne. Min dî gundê me yê kevin digotin Zivingê. Zivingê tifaqa çend Êzidiya hemû li şerê Firîq li Zivingê li bin darekê de hemû civiyan û gihana yek û dotirê şerê Firîq paşa kirin. Li wî demî. Hingê Firîq jî xwena hevalê li vir bûn, xwena êdî li vir bûn. Hevalê li vê derê hemû ya beşê ye, ya beşê foca heştî ye. Foca heştî tabiê Heşdi Şe'bî ye, tabiê siyada Iraqê ye. Foceke resmî ye, tabiê Heşdi Şe'bî ye, bin dewleta Iraqê de. Em ewamirê dixwe ji bin destê wizara a Heşdi Şe'bî Heşdi Şe'bî digirin. Em li pê rayê diwan dimeşin. Em dîfaa Iraqê û Iraqiya dikin. Em dîfaa a minteqa xwe dikin. Vê dibêjin em ê Tirkiye dibêje em ê em ê li em ê li Heşdi Şe'bî dinî. Heşdi Şe'bî bidî tu xiruqata çê dikî? Te tu li dewletê dî. Tu wextê dewletê mana tu dibêjî siyadeta Iraqê zeîf e. Bila nekê me de hekî ji te re wiha çe sera. Me de hekî ji wiha çe sera. Dî min ji te re naçe sera tu li alemê bidî. Tu li medeniya bidî, tu lê zidiya bidî. Her rojekê mihasiba te wê te kirin. Tu qedrê li xwe dikî bes tu bi xwe nizanî. Wekû dotirê jî tiştek nayê te vê şartin. Tişt hemû hemû tecîl kiriya, hemû nivîsiya, hemû tarîx kiriya. Rojekê em ê van melefa hemû derêxinin ser Tirkiyeyê, em bêjin te filan rojê zarok me kuştîne, te filan rojê keç û jinê me kuştîne. Tî mişterekî bi irhab re wextêke 38 li sala çardê li fermana Êzîdiya rakirîn Şingalê di bi DAIŞ'a re tî mişterekî yanî Melefatê dikevin û nû em ê hemû ser te vekin em ê giliyê xwe bikin. Heke tu bi tenê ji dinyayê hemûyê xurtirî Umamil Mitehîda û qanûnê dewleta wan nînin tu bi kêfa xwe dikî tu weke xwe kî. Heke tu ne bi kêfa xwe dikî rojekê tê te hesibandin. Û em bi xwe jî min ji te re dest danaynin. Me şerê Firîq ji te re dest dananiye û me şerê Hafid Paşa ji te re dest dananiye. Fermanê te dikevin ser me. Tu li qirkirina Êzîdiya digerî, Êzîdî ji te re dest danayne. 74 fermana me dest dananiye, em dest danaynin. Wextê ev qeweta niha li ba me heyî, rojekê îşelle me heyfa xweş dibin. Me heyfa xweş ji çend irhaba hemû bin. Em ê heyfa xweş alemê. Dinya dor e. Rojekê bi alem bêje Êzîdî çîqekin Em ê tehtîrê lêkin û tehdê lêkin. Her rojekê roja meşkê ye, her rojekê bayê meşkê ye. Em bi xwe dest danaynin. Tu kitekî jî neyê lê tav na zarokî li milê min ê rûnişte da zarokî me ye û ha jî sax e. Em dest ji te re danaynin. Ne ji Tirkiya re datînin û ne ji Amerîka re datînin, ne ji dewletekê re em dest danaynin. Em şe'bê xwe ne û li mala xwe ne û li ax û ava xwe ne. Em berûyekî neçûne. Alem tê bela suç me dikuje. Alem ji me re bêdeng e. Alem xwe kor dike nabîne. Bi vî ev qanûn çûbana ber destê şer'ê dewleta ke şer'ê dewleta rast heye çûbana ber gotbana em qebûl nakin. Dinya hemû zana, dinya hemû zana Êzidî mezlûm in, Êzidî tehde lê bûye, Êzidî gelek fermana re derbas bûne, Êzidî dest danayînin. 74 fermana me dest danayîn, em îdî dest danayîn. Yek ji me bimîne nemîne em dest danayîn. Ça jê tên ji wan û xêrî wan û binê destê kê wan re, ça jê tên bila texsîr nekin. Em terka em terka xwe ava xwe nadin. Û li vê derê êzidî di mirtah in, eman heye, tifaq heye, biratî heye, em hemû pêk re dieyşin. Ev heft sal em li vê derê ne yekî yekî nexweşek nediya. Bes ev nexweşa min dibînî ev teyare tên ji Tirkiye li medeniyet din. Zaroka dikujin. Ê bi Xwedê tiştê dikeve ser milê me, me fêm kiriye. Me fêm kiriye em zanin xelk li pê me û çi digere. Xelk divê çilo Êzidiya xelas bike. Em gehiştîne wê behweriyê, em Êzidî em zanin çi tiştî rast e û çi tişt ney rast e. Em em li baya ku dor rûdîn em bi xwe bi xwe bi daxilê xwe de em jêk fêhm dikin. Em jêk fêhm dikin em zanin çawa em tatîlê lê ku do nakin. Yek nikare tiliya me bike çavê yek de. Lê ne zî feqîr im, we zî ciwanebî me, we zî qîranî me, we zî simoqî me û vêca çend eşîr hemû, hemû serçav e. We zî heskî me û em hemû yek in. Em hemû jêk fêhm dikin em zanin çawa ye. Wextê însan zanibe tişt çawa ye, yek nikare tiliya wan bike çavê yek de, yanî bêtifaqî li çayê Şingalê çêbibe. Niha maşala miletê me yê qanca gelekî. Niha min li wê bahweriyê ne em bigehne netîcekê, netîcekê bînin. Yanî xelk nikare Êzîdiya cake dî bêtifaq bike. Ev fermana tarî em gelek şehreza kirin. Em gelek Zikşewtî kirin vê fermana talî. Yanî wê ferman me rabû yekî nego vî feqîr ay simoqî ay qîranî ya yay heskî ay mentkî ya. Em hemû dane ber yek û dotirî. Em hemû kuştin. Bes go êzîdî û haw. Em vê ca wextê bûye êzîdî alemê kirek em zanibin em hemû yek in. Em hemû yek in, tifaqa me yek em, em terka yek û do nadin. Em niha min li ba yek û do digerin em dibêjin xelk çi bêje çi nebêje her em birayê yek in. Yê peyvayekî ji me li yekî bi zehmet nîne. Sê tişt li esasî li nêv Êzîdiya de di merûf in û Êzîdî wî wan her siya dikin û niha bi çayê Şingalê wan her sê ka bi kar tîne. Yek jî em zikşewtî yek in û em şîmayek û do dikêşin û em em dibêjin girîvan em li vê tokê em milet hemû em yek. Em hemû miletê Êzîdî em tabihê toka Siltan Êzî ne em terka yek û do nadin. Dilê me her ser yek dişewite û heke niha çar mal be ailetek be yekî xerab wê tê kir tê tê de heba yekî xerab. Bes sedî yekî xerab li Êzîdiya de heye sedî yek. Ew yek jî tê te selihandin nêvê dî de çê dibe. Ew jî xerabiya nake û li pê xerabiyê xwe naçe. Êzidî diqenc in, 99% Êzidî bi tifaq in, birayê yek in. Li vî çayî de divên tiştekî ji miletê xwe re bikin. Em hemû li ber wê kê de ne, em hemû ne destek û ça miletiya me got binê çiş miletê me re qenc be û tifaqa miletê me be em wê bikin. Înşellah ne yekî ji me yê eks heye û me hemû jêk fêhm kiriye. Ey hizbek tatîl. Nav vekirî ez li çayê Şingalê de ez dibêjim Di miletê me zane kî kî zikşewtê wan e û kî ne zikşewtê wan e. Kî li pê qirkirina wan digere û kî li pê li pê nagere. Miletê me hemû zane. Bila nekê miletê me baş zanibe yê xelkê zikşewtê miletê me be yê tilehimê li ji miletê me re çêbike hemû bibine yek û tifaqek î beyney merûf. Yê li li koka Êzîdîtayê digere koka Êzîdîtayê qewî bika, tişta jê re bika, î merûf e. Li çayê Şingalê de beyne. Ew zanin kî kî li çayê Şingalê de. Îro îro li dinyayê hemû li dinyayê hemû heke neş hevala heval tiştekî ne nema fikir bes. Hevala fikir daya me innehu em tinazilî ji alemê re nekin. Û û heval fikri dibêjine me ev fikrêke gotîne me fikrê dayîne me em pê hatîne perwerdekirin ji ji tarîxa ji tarîxa bab û bapîrê me ya ecdadê me ya. Wextê ferman hatine ser hemû dibûne yek û li ber fermana sekinî û cayê xwe Şingalê û ax û ava xwe nedane xelkê, her ew fikre li ba hevala ye. Î parastî li ba hevala ye. Heval wî fikrî dibêjine ma. Ew ê heke bav û bapîrên me dest ji fermanê berî nuha re dananîn. Û 74 ferman li ser me re çûn me dest dananiye. Me hinekê ji bîra kiribûn ew 74 ferman. Eva talî hat dîsa em em qewî kirin. Na mesela em deîf kirin. Em qewî kirin û tifaqa me zêde kirin û bi xêr hatin ser çav.